Eve tekiya Eliya Kesnezanî ye li bajarê Mosilê ku her heftiyê du rojan zikr û medîhe lê diêne kirin ji bo wê yekê ku nêzîkî Yezdanî bin. Bi dîtina derwêşên tekiyayan ku zikr û medîhe take rêke mirov nêzîkî Yezdanî dibîtin û ev terîqete li gelek welatên cîhana îslamî hene. Li tekiyaya Eliya Kesnezanî bi hezaran xelk lê xirvet bin û rêwresmên ayînî dikin. Heta digehîte ewî radey zaro jî beşdar bin û dîmenên gelek tirsinak dikin, wekû lêdana çeqo û şîşan li ser dem û çavên xwe. Belê noke em yê li tekiyayê de ku zikrî bikên û nêzîkî Xwedê bîn. Û ev e nêzîktirîn rêk e ku bi rêka kesnezaniyê em xwe nêzîkî Xwedê dikeyn û pêxemberî silavên Xwedê li ser bin. Ev tekiya me ye. Rojên duşem û pêncşem piştî nimîja êvarê em dest bi zikr û xwendina xwe dikîn. Silav dikin ser pêxemberê û silav li bin. Zelam, jin û zarok beşdar dibin. Bangaziya me Xwedê yek e û Muhammed pêxember e. Û tekiya me 24 demjimêra vekiriye. Bangaziya me ji bo Xwedê ye û silav li ser pêxemberê me be. Bêguman ev derwêşên tekiyayan ji agirê çekdarên DAIŞ bêbehir nebûyne û berî Mosil bihête azadkirin gelek ji derwêşan hatine sêdaredan û tekiya bi giştî hatine daxistin. Li serdemê DAIŞ'ê tekiya hemî hatine daxistin, zikr û medîhe û sirûdên ayînî qedexe kirin. Û me li wî demî şehîd û birîndar dan ew ê li ser rêbaza kesnezanî mîna xelîfe û mirî dan. Tekiya Elî ya kesnezanî ku dihête hejmartin mezintirîn tekiya li bajarê Mosilê. Li serdemê çekdarên DAIŞ ev tekiyaye û gişt tekiyayên bajarê Mosilê hatibûne wêrankirin. Belê niha hemî rojên duşemb û pêşemban rêwresmên ayînî li evê tekiyayê dihêne gêran. Kawa Omer Dengê Amerîka, Mosil.